Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Evroke nehî meha çar e 2023 li Zozanê Çiyayê Gorey eve jî hevlingê min Hadî Eredinî. Rastî seqayekê gelekê hîn û yê xweş û dilveker e. Em dê serhatkeka Umerê kurê Ebdilezîzî bêjîn li ser edaletê. Gelî berpirs û mezin û karbidesta heke edaleta Xwedê Teala hebît ha malê dewletê bi vî rengî dihête mezaxtin. Serwextê xîlafeta Umerê kurê Ebdilezîzî Xwedê jê razî bît, gelek zikat vecemiyan û gelek mal vecemiya û gelek pare bû dewletê hatin. Îna xelîfey Umerî gote karmendê dewletê gotê sehkene feqîra ka çi feqîr dewleta me de hene bila feqîr nemînin her feqîrekê hey bi bêminetî para bidenê. Bêjin heke izbuekê û heke deh roj û heke heyvekê dewlet têk veda feqîr nehêlan pare dane hemiya kesê feqîr nema zivrîne ve. Gotê we danê gotê e gotê pare mayne gotê yêt mayn gotê dê cêşê pê cahiz ken. Bêjin çon cêşê jî geriyan nav cêşê de ji libasî û xwarinê û vexwarinê û tertîfa eskerî jî hemî çi kêmasî nemane li eskerî jî zivrîne ve gotê we dirist kir gotê e gotê pare mayne gotê yêt mayn. Gotê dê lê bigeriyên Her cihêlekê hey hat bîte jina para bidenê bila bixwe jina bînin. Got lê geriyan dewletê hemiyê jî vêca ka çend roj a cihêl jî hemî xilas kirin pare dane hemiya ku bixwe jina pê bînin. Bêjin Zivrîne ve gotê pare mayne gotê yêt mayn. Gotê dê li dewletê bigeriyên. Ji bisirmano, ji felo, ji cuhiya her kesekê deyndar bît deynê temiya eda ken, deynê kesê nehêlin, ne yê bisirmana û ne yê xeyrî bisirmana. Deynê temiya biden, bêjin li nav xwe jî geriyan, her kesekê deyndar ji bisirmana, ji felo, ji cuhiya, ji xeyrî dînî Hemû jî deynê to eda kirin, çi deyn nemane li ser kesî. Zivrîne ve, gotê pare mayne gotê yêt mayn. Gotê dê piroja pê çêken. Bezê xeberî mizgefta û medresa û dahêra û cada û ka dewlet ya pêdivî çe ka çi kêmasî heye ewa jî kamil ken. Bêjin lê geriyan ew jî cab da mirovêt şehreza û bena û mihandiza û kaniyêt wî wextî çi bûn ew jî hemî kamil kirin. Heta vêca pa emir dayê ku vî şûlî biken zivrîne ve ku dê hinde pare lê çin. Zivrîne ve gotê pare dimînin gotê yêt mayn. Gotê Ewa para bi dene ulema, gotê bi dene zana, li zanayê dînî serf ken, da dîn belave bibît, da ilm belave bibît, bêjin nav zana jî geriyan, her zanayekê kêmasiyeka madî lê, ewa jî hemî kêmasiyê to sed kirin. Bêjin zivrîne ve, gotê pare mayne, gotê yêt mayn. Gotê dê bi dene bi dexil, gotê dexil bû çe, gotê dexlî biben, Serê çiya werken, nihala werken, dola werken, girka werken, zevya werken, aqarî werken da şîn bibît, da teyr û tewal û heywanet bixwin. Da teyr û tewal û heywanetê dewleta Îslamê jî gotî nemîn nebirsî. Bêjin ew porê ma jî da bi dexil û bir çiya û gira û dol û nihala wer kir bo teyr û tewala û heywaneta. Gotê heywanet jî da di vê dewletê de nemîn te birsî. Ne dewleteka biçûk bû. Dewleteka geleka mezin bû. Ji sinorê Sînê heta sinorê Fransa Dewleta Umerê kurê Ebdilezîzî bû. Belê edaleta wî ha wekî vê gulê ya geş bû, wekî vê gul şilêlê edaleta wî ya geş bû. Dadperweriya wî da sertaserî dinyayê edalet gêra edaleta Xwedê Teala. Vêca. Ew malê di dewletê de habû va şûla vê dibête terxankirin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Xwedê xêrê te.